Li bingehê dengdanê yê niha bi tenê li bajêr bi xelkê re kom dibe û bernama xwe pêşkêş dike. Rodî yek ji sê kandîdên lîsta Grûpa Kurdî ya ji bo hilbijartinên şarewaniyê bajarê Bielefeld li herêma Westfalen beşa tevlîbûna civakî ye. Ji niha ve amadekarî û plana xwe rêk dixe. Ma got em ê ji bo caliya kurdî bikin yanî li vê derê. Kul û derdê kurda, kul û derdê miletê xwe em bigînin cihê heqiyê. Tiştê ku em karibin ji war bikin, em raya ji mestir ji xwe bixwazin. Tiştin hene xort in li vê derê hene hebkî ji rê derbas bûne em alî wa bikin. Gelek xort li vir hene aîlatê wan meselen hîn nehatine vir. Gelekî pirîşan bûne. Grûpa Kurdî rikaberiyeke nehêsan di nava 24 lîstan li ser 17 kursiyan encam didin û dibe ku cara yekem be bi navê Kurdan taybet lîstek hebe. Piştevanekî grûpê vê gavê giring dibîne. Belê, em giringiya wê pir giringiya wê dibînin. Ji ber ev cara yekê ye em dibînin wek Kurd li welatekî ge em serbixwe ne yanî bê qaîmê zil û bê ge derkeve mixalfiyatê wê hebin. Li welat jî ev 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 tişt hebûn yanî Kurda xwe direşihan lê mixabin qaîmê zil derket. Li vê de serfirazî heye, hurriyet heye. Fe em jî dixwazin wek miletê Kurd derkevin şaredariya û nûnerê me çêbivin. Ev kafî bes dengê Kurd tê çêbivin ev gelkî muhim e ji me re bi rastî. Ji niha ve welatî dikarin beşdarî hilbijartinan bibin, çi bi şêweyê normal yan jî bi rêya online, ku ji bo her kesekî post û kodek diçe mal û bi rêya mobayl û e-mailê dikare agahdariyan bide û berbijêrên xwe hilbijêrin. Ka Mihemed Emîn Kurdistan 24, Bielefeld, Almanya.